Desteya Perwerdeyê ya Kobanê dibistanên bajar û gundewarên herêmê vekirin da ku zarokên Kobanê perwerdeya xwe bi awakî fermî bibînin. Seroka Desteya Perwerdê li Kobanê Nisrîn Kenan ji Dengê Amerîka re diyar kir ku di vê salê de gelek astengî hatin derbaskirin. Her wiha Kenan da zanîn ku hejmara dibistanên îsal hatinî vekirin ji sala borî bîtir in. Îsal me qandî kanibû me bi derfetên dîsa kêm me hinek dibistana xwe sererast kirin, restora kirin, çêkirin. Li navenda bajêr tenê sala par heft dibistan hebûn lê îsal me şeş dibistan lê zêde kirin. Ketin ser wa dibistanan û şagird karin li wê derkê de perwerdeyê xwe bibînin. Ên em karin bibêjin di navenda bajêr de 12 dibistan hene ku şagird perwerdeyê xwe bibînin. Materyalên ku di dibistanan de bên dayîn li ser asta sertayî û navînî bi zimanê kurdî ye. Şeş madeyên sereke ne, zimanê kurdî, zanyarî, bîrkarî û civakî. Ji bilî zimanê kurdî piştî refa çaran şagirt fêrî zimanê erebî û îngilîzî dibin. Zimanê kurdî heye, tehan kurdî çar kurdî ye, zanyarî, bîrkarî, civakî û erebî jî ji çaran jor de çar, pênc, şeş û teb'an heta refê û îngilîzî jî pêncan û şeşan jor de heye. Çaran îngilîzî çaran jêr de heye. Vekirina dibistanan li Kobanê rastî gelek astengî hatin. Jê kêmbûna makîneyên çapkirina pirtûkan. Her wiha li gorî hejmara dibistanan kêmayî di kursî û alavên zanyarê de hene. Ji alî alavên dibistana de ez ji xwe me di deme ku du roj e heta ke dibistanê me bi dawî bûne, me qandî kanibûn alavên wana daniş, deb, kursî me hinek heta astekî peyda bikirina. Lê pêwîstî me hîn bi alavan heye, daniştin, deb in, kursî in, mamostan in, alavên zanyarî yê zarokan in. Va tiştana hemû hîn hewcî me pê heye. Hêcayek gotinê ku gelek akademî û peymangeh li Kobanê hatin vekirin ji bo ku sal bi sal mamosteyên zimanê kurdî û materyalên nû yên hemû madeyên xwe bi kurdî amade bikin da ku li dibistanan şagirtan fêr bikin. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.